Em danpêdanê bi grûpa dîvçûnê nakin ji ber ku bawayekî nerawa hatiye avakirin. Ev gotinên balyozê Rûsya li Sûriyê ye. Ev yek hat piştî ku tîma dîvçûnê ya rêxistina qedexeya çekên kîmawî rejîma Sûrê tometbar kir ku çekên kîmawî di sala 2017 de bikar aniye. Kanala Rûsya Lyom li ser û pela xwe belav kir ku derbarê bikaranîna çekên kîmawî li Sûriyê, balyozê Rûsya li Sûriyê dibêje ew danpêdanê bi grûpa dîvçûnê nakin û ew amadeya bersivê li ser wê yekê dikin û serbar kir ku di daxuyaniya Wezareta Derve de hatiye ku ew wan biryaran red dikin. Tîma dîvçûnê ya rêxistina qedexeya çekên kîmawî di raporta xwe de di heştê vê mehê de ragihand bû ku çekên asmanî yên Sûrî balafirên leşkerî, corê Suxoy 22 helîkopter û bombeyên klor û gaza sarîn armanca gundekî li bajarê Hemayê di sala 2017 de kirine. Her wiha rêxistina navborî serbar kir ku gaza sarîn li başûrê bajarê Allatamîne li parêzgeha Hemayê di 24 adara 2017 de bikar aniye. Di sala 2018 de rêxistina qedexeya çekên kîmawî te kes kirbû ku gaza sarîn û klor li bajarê Allatamîne hatiye bikar anîn bê ku ti alî tometbar bike. Ji alî xwe ve Wezîrê Derveyê Amerîkayê Mike Pompeo berîdemekî ragihand bû ku Washington derencamên rêxistinê re wî serbar kir ku raporta rêxistina navborî belgeyeke nû e li ser bikaranîna çekên kîmawî ji alî rejîma Sûriyê ve. Li gorî kanala DW biryara rêxistina qedexeya çekên kîmawî di mehên bê de raportek derbarê êrişa bi gaza klorê li ser bajarê Dûma ya di Nîsana 2018 de belav bike.